Şev baş Kurdistaniyên hêja. Xwişk û biran dixwazim çend gotinan bijim li ser kenalên televîzyonî yên kurdî û bikaranîna navê Kurdistan di nav van kenalan de. Îro kurd bûne xwedî bi sedan kenalên televîzyonî lê mixabin heya îro 6 milyon kurd hîna kenaleke wan ya serbixwe ya netewî nîne ku bibe dengê 6 milyon kurdan, bibe dengê dîroka resen ya Kurdistanê, bibe dengê nasname û nirxên neteweyî yên kurdî, bibe dengê çanda resen ya Kurdistanê, bibe dengê muzîk, huner û sînema kurdî. Ew hemû kenalên kurdî yên hene jî hemû kenalên partiyên siyasî ne, yên serokan e, yên rêkxistina ne yan jî yên dewlemend û bazirganan e. Û ew siyaset û propaganda di wan kenala jî de dihête weşandin, dîsan her girêdayî van partiyên siyasî ne, serok û kesayetiyên cuda cuda. Li aliyê din jî xwişk û biran dagirkerên Kurdistanê bi dehan navên sexte û derewîn dixwazin navê Kurd û Kurdistan pê pênase bikin. Bo mînak nasname û navên derew weke Kurdê Iraqê, Kurdê Îranê, Kurdê Sûriye, Kurdê Tirkiye yan jî Bakurê Iraqê, Bakurê Sûriye, Rojhilatê Tirkiye, nizanim ku dera Îranê yan jî bajarên Kurdistanê weke bajarên Iraqî, Îranî, Sûrî û Tirkî pê pênase dikin. Ev hemû nav û nasnameyên sexte û derewîn yên dagirkerên Kurdistanê îro ji aliyê hemû kenalên kurdî ve dihêne pesend kirin û bi kar anîn. Bo mînak em werin ser Rodaw. Rodaw çawa pênaseya bajarên Kurdistanê dike? Eger parvekirineke wan, nûçeyeke wan bi zimanê kurdî be vî şêwe ye. Bo mînak dinivîsîne Amed Bakurê Kurdistanê. Lê eger heman nûçe, heman naverok û parvekirin bi zimanekî biyanî be, bo mînak bi zimanê îngilîzî be vî şêwe ye. Dinivîsînin Diyarbekir bajarê Kurdan yê Tirkiye, Agirî bajarê Kurdan yê Tirkiye, Qendîl li Bakurê Iraq e. Heman siyaset îro ji aliyê Kurdistan 24 jî ve dihête meşandin. Eger parvekirinê wan bi zimanê kurdî be, bêguman navê Kurd û Kurdistan bi kar tînin. Lê dîsan eger parvekirineke wan bi zimanekî biyanî be, bo mînak bi zimanê îngilîzî, ew jî bi vî şêwe ye. Dinivîsînin Sine bajarê Kurdan yê Îranî. Mixabin ku kenaleke kurdî navê pîroz yê Kurdistanê li xwe dike û wî mafî jî dide xwe navên bajarên Kurdistanê di navê dagîrkerên Kurdistanê pênase dike. Em werin ser nasnameyeke din. Dengê Emrîka. Dengê Emrîka rojane çendîn car nasnameyên weke Kurdê Iraqê, Kurdê Îranê, Kurdê Sûriyê û Kurdê Tirkiyê bi kar tîne. Yan jî Bakurê Iraqê û Rojhilatê Tirkiye bi kar tîne. Em werin nasnameyeke din. Ew jî Bakurê Sûriye. Bakurê Sûriye wate Rojavayê Kurdistanê. Bi taybet Ronahî TV û Firat News rojane çendîn car Rojavayê Kurdistanê weke Bakurê Sûriyê pê pênase dike. Bo mînak em wan parvekirineke Firat News bi zimanê Îngilîzî dinivîsîne, Serêkaniyê li Bakurê Sûriyê li kantona Hesekê. Heman siyaset ji aliyê Tîşk TV jî dihête bikaranîn. Ew jî bi zimanê kurdî bi zimanê kurdî Rojavayê Kurdistanê weke Bakurê Sûriyê pê pênase dike. Heman siyaset ji aliyê NRT jî ve dihête meşandin. Ew jî bi zimanê îngilîzî Rojavayê Kurdistanê weke Bakurê Rojhilatê Sûriyê pênase dike. Em werin KNN. KNN di parvekirineke xwe de bi zimanê îngilîzî Opozîsyona Rojhilatê Kurdistanê weke opozîsyona Kurdî ya Îranî pênase dike û Başûrê Kurdistanê weke Bakurê Iraqê pê pênase dike. Ji xwe gelek kenalên din jî yên Kurdî hene bûne deng û rengên dewleta faşîst a terorîst ya Îranê. Belê xwişk û biran, dema mirov temaşeyê kenalên televîzyonî yên Kurdî dike û bi taybet jî parvekirinên wan yê bi zimanê biyanî, Mirov dibêje ku navê Kurdistan di zimanê biyanî de nîne, nayê bikaranîn, nayê xwendin, nayê nivîsandin, nayê bi zimankirin. Belê eger em li gor helwêst, biryar, prensîp û mejiyên dagîrkerên Kurdistanê bimeşin, navê Kurdistan ne tenê zimanê îngilîzî û erebî û tirkî û farsî de nabe bikaranîn. Heya di zimanê kurdî de li gor dagîrkeran navê Kurdistan qedexe ye, tawanbarî ye, teror e. Belê ev yek diyar dike ku hûn ne xwedî helwêst in, hûn ne xwedî biryar in, hûn ne xwedî prensîp in, neteweyî ne. Ji ber wê yekê jî hûn ti car nikarin bibine dengê resen yê Kurdistanê. Çawa dibe mirov yek dayik hebe lê rojane bi dehan nasname û navên bênamûs û bêşeref dayika xwe bike? Eger hûn bixwazin dinya, neteweyên cîhanê we weke Kurdistanî bibînin divê hûn amade bin xwe weke Kurdistanî bidine nasandin. Îro bi sedan kesayetiyên Kurd hene yên xwe weke rewşenbîr û nivîskar û hunermend û rojnamevan dibînin ser heman siyaseta kenalên televîzyonî yên Kurdî dimeşin. Herin li rewşebîrê dagîrkeran binêrin ew çawa rojane kar dikin ku navê Kurdistanê bihête reşkirin, bihête sirkirin. Ji ber wê yekê hûn tu carî nikarin bibine dengê resen yê Kurdistanê. Û dê rojek were jî kenaleke serbixwe neteweyî ya Kurdistanê dê bihête avakirin ku bibite dengê 60 milyon Kurdan.